هر مرۆڤ di qonaqekî re derbas dibe hez dike ku hemû derî li pêş girtîne. Di wê demê de şereke sehetiya wî bi xemkêşî û dilgiranbûnê re dest pê dike. Hemû hewlên xwe dike ta ku rêya kêfxweşî, ewlehî, rehetî û aştiya navxweyî bibîne. Lê pisporên derûnî behsa hejmarek ji şîretan dikin ta ku mirov bigihêje aştiya navxweyî. Çawa mirov dikihêje aştiya navxweyî û dûrî dilgiranbûn û xemkêşî dibe. Êdî berawerdiya xwe bi tûke sîre neke. Mirov bi rewişta xwe rikaberiyê dike. Ji ber vê yekê gelekî normal e dema ku berawerdiya xwe bi keseke din re bike. Lê metirsiya mezin ew e di tevgera mirov de. Ji ber vê yekê ya baş ew e ku mirov tenê foksê deyne li ser xwe. Berawerdiya xwe bi tûke sîre neke, ev yek jî dê bêhile mirov hez bi azadiyê bike. Du caran xema nerînên xelkê nexwe. Mirov nikare her kes razî bike. Ji ber vê yekê dema ku hewl bide jî dê tenê dema xwe winda bike. Du caran nikare nûneratiya keseyetiya xwe bike. Tenê dê lê razîbûna xelk û civakê bikere. Rê bide xwe tu şaştiyan bike. Ji biçûkaniyê ve tê gotin ku du kes bê hempa tune ye. Her kes şaştiyên wan hene. Lê her çend mirov mezin dibe hez bi fişarê dike. Hewlên mirov ji bo bibe keseke bê hempa zêde dibe. Lê dibe ku mirov herdem di bîra wî de be. Ku ew xewn tenê fişarê lê zêde dike. Divê şaş bibe ta ku ji şaştiya xwe fêr bibe. Xwe dûrê peywendiyên nebaş bike. Mirov nikare hemû corên enerjiyên li derdora xwe qebûl bike. Eger kesek hebe di jiyana te de êşin te zêde dike, herdem hewl dide ku baweriya te bi keseyetiya te kêm bibe, ew ji jiyana xwe derîxe. Tirsên xwe çareser bike. Hestê mirov bi tirsê normal e. Ji ber vê yekê tirsên xwe red neke. Tirsên xwe tê bike. Ev yek jî alîkariya te bike, ta ku tu li tendurustiya xwe ya me jî agadar be. Dilgiranbûnê li ba te kêm dike. Bawerî li ba mirov hebe, da ku biryarên baş bistîne. Gelek caran mirov guman li karîn û biryarên xwe dike. Divê ku mirov dizane ya baş çi ye. Ji ber vê yekê divê mirov bizanibe ku ew hest rast e. Her mirovek dizane ya baştir çi ye. Derfetên ku jiyan pêşkêş dike bikarbîne. Divê tu nas bike ku dema bê hempa yan jê guncaw ji bo pêngava te ya mezin di jiyana te de tune ye. Eger heyetûna amade be, lê ev yek nabe rêgir ku mirov nekihêje armanc û xewnên xwe. Ji ber vê yekê derfetan bikarbîne û eger heye careke din dubare nebe.